شارداریya geliya kantona Reqqayê piştî girtina rêyan ji ber barîna baranê kar û xebatên xweşbû vekirina rêyan daye destpêkirin. Piştî baranê li gelek deverên bajarê Reqqayê torên avrêjiyê hatin girtin û ev yek bû sedema kombûna avê li kolanên sereke û zehmetiya derbasbûna wesayîtan û astenkirina tevgera niştecihan. Ji ber wê yekê şaradariya geliya kantona Reqqayê dest bi çareserkirina wê pirsgirêkê kiriye. Derbarê vê yekê de endamê şaradariya gela kantona Reqqayê Ehmed El-Abid ji Rojava TV re ragihandiye ku ji bo hêsankirina trafîkê û bi dawîbûna çiravan wan dest bi vî karî kiriye. مع هطول الأمطار بدأت ظهور طوفان في الشوارع الرئيسية. Piştî barîna baranê li kantona Reqqayê gelek rê ji ber avê hatin girtin. Êdî kanalizasyon ji ber avezêde furiyan û av li kolanan kom bû. Me her dem ji bo bidawîkirina vê pirsgirêkê kar û xebat daye meşandin û gelek serrastkirin pêk anîne. Li sedema yekem ji ber avezêdeya li Herêmê kanalizasyon tên girtin. Ya duyemîn jî ji ber alavên me yê ku em datînin têne dizîn. Em bihêvîne biriya kanala we herkes ji bo başkirina bajarên xwe tev bigerin. لا فائدة، ما قاعد نستفيد شيء.